Hêjan Tora Sûrî bo mafên mirovî hindek amarên tirsnak belav kirine derbarê şeş mehên ev sal ka li Sûriyê çi qewimiye. Em jî wan datayan û hinek zanyariyên dijî me li ser zêde kirine bi grafîkekê bo we tînin ser ekranê ka bizanin di şeş mehên ev sal da li Sûriyê li ser astê mirovî û li meydanê çi qewimiye, ev e ne zanyarî. Li Sûriyê şeş mehan da çi çêbûye bi taybetî derheqê sivîlan da, ew grûpên derve yasayê û yên çekdar û labilan û kes nizane ji kû ne, 723 sivîl hatine kuştin. 145 zarok in ji nava wan kuştiyan, 79 jin in, 59 kes bi eşkenceyê canê xwe ji dest dane. Yanî ewqas lêdan e, zulm lê kirine, li jêr eşkence û lêdan û zulmê mirine, canê xwe daye. 95 kes tenê vê mehê yanî ji destpêka mehê û heta nûke di nava heft heşt rojan de hatine kuştin li navçeyên cuda yên Sûriyê. Ev li gorî wê rapora Tora Mafên Mirovî li Sûriyê belav kirî. Li vê derê jî 972 kes lê seranserî navçeyên bi taybetî li jêrdestê rijêma Esed in û dar û destên wan 972 kes hatine girtin bi tohmetên cuda. 42 zarokên di nav wan de ka bi kîjan tohmetê zarok hatine girtin? 42 jin hatine girtin. Her wiha bi piranî jî weke me got li jêr destê rijêma Esed 52 jî 52 caran jî destdirêjî hatine kirin. Ew destdirêjî li ser rojnamevanan, li ser nexweşxaneyan, li ser jinan, li navçeyên cuda pêk hatine. Baş e, mîlîşên ser bi Îranê li Sûriyeyê gava ku mirov dibêjîtin ji ber ku ew helîfekî herî bihêz e Îran dige rijêma Esed piştî herba wî welatî yan jî aloziyên wî welatî bi taybet piştî sala 2012 piştgîrekî sereke bûye yanî dema şerê Îran û Iraqê jî de hemû welat yên Erebî bi piranî li pişta Iraqê bûn tenê Sûriya nebît. Sûriya li pişta rijêma Esed bû. Û ji wê çaxê û heta niha jî yanî piştî şoreşa îslamî jî ev her du helîfe heta niha pêngav pêngav li pey hev in û li tenişta hev in. Em behsa van mîlîşan dikên piştî sala 2012 ka çend bihêz bûne li ser axa Sûriyê. 50 komên navxwe û biyanî li Sûriyê hene piranî grûpên ser bi Îranê ve ne. 6000 çekdar dihêne texmînkirin lê li ser welatekî ku axa wê hatiye dabeşkirin û parçekirin her kes li gorî mesleheta xwe parçeyekê dibe, mirov nikare bêje ev hejmare hejmareke teqez e lê wiha tê texmînkirin. Mîlîşên biyanî yên ku li ser axa Sûriyê dimînin û piştî derbasbûna zêdetir ji neh salan ji alozî derbederbûn û şerê wî welatî yên van welatan e. Yên Libnanî, Iraqî, Îranî, Efxanî, Pakistanî û Filistînî li ser axa Sûriyê ji bo meslhet û berjewendiyên welatên cuda çek li dest e, li dijî xelkê sivîl bi piraniya caran bi kar tînin. Mîlîsên navxwe, helbet evên hene yên navxwe jî li jêr bandor û biryara welatên eqlîmî ne yan jî yên ku wicûda xwe heye li ser axa Sûriyê. Bergiriya Niştîmanî, El Xalîbûn, Ketayîb Zehra, herwiha Lubeyke ya Suleyman, Fehed Humus. Ev e mîlîşên navxweyî ne ku li jêr bandora grûp û welatên eqlîmî ne li ser axa Sûriyê liv û tevger û hêrişên xwe dikin bi pareyan çi dixwazin bû dikin. Hebûna mîlîsan li ku derê hene bi piranî yan jî em dibêjin zêdetir li van cihên hene. Li Elbû Kemal, Meyadîn, Dêrezorê, Hums, Heleb, Hema, Şamê hûn dizanin Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî jî di nav de ne ku grûpên ser bi Tirkiyê ve yên ku çekdar in bi taybet piştî sala 2018 hebûna xwe li wê derê heye, kuştin, revandin, derbederkirin, guhertina demografiya axa Kurdan ji wê çaxê û heta niha bê navber e.